Bijî ji we re her bijî. Heqê min cizekî mezin e ne wilo? Walla. Şev baş ji we re way feqîra ketinê de û derketine li hêviya me mane û kes nedîtine û derketine. Her bijî ji we re. Malî ava. Heval min bê çilo xuya dikê bi xêra xwe hûn jî bêjin deng. Allah Allah. Çima wilo bû? Tamam. Hevalno êvar baş. Hûn çawa ne? Hûn tev de bi xêr hatin. Ez ku derê dest pê bikim. Rûsal YouTube, Kobaniya me, hûn Berfîn Kurd, Bêrî Bax, Ramîn Sofî, Rûzgarin Bahçesî, Ramîn Sofî, Ramîn Sofî, Êvar baş, êvar baş bona we hemûka. Hûn tev de bi xêr hatin, ser serê min, ser çavê min hatin. Lêborîna xwe ji we dixwazim, ez dîsa pêş şeş deqa dîsa dereng hatim. Bi Xwedê nizanim hevalno ne îşê min tenê xilas nabe û nizane ê her kesî wisa ye. Ez dikim û nakim ez xwe bi ser na Ez pêk neênim yanî hew pêk tênim. Ka bê çima ew jî hiş jî nemaya belkî ji wilo ye jî. Ez spas dikim ji bo nawe hemûka, ji bo nehatina we gelekî spas. Hûn tev de bi xêr hatin, ser serê min ser çavê min hatine. Wela wayê we çayê jî vexwariya, we qehwe jî vexwariya, we maşallah. Mela wisa carî eva gelekî spas. Hûn aciz bûne hûn derketine. Hûn tev de bi xêr hatin û ser çavê min hatin. Malî ava. Ê wallah Ramîn Sofî gelekî spas ji bona gulê te, sax bê rehmet lê bavê te. Hûn çawa ne û rehet in? Hewa we çawa ye? Îşev cema bi xwe zêde sar e. Heveno zû nayê vê derê. Şîrove ji bona wê yekê piçkî ez dereng dixwînim. Ez li wê derê jî pir baş nabînim. Cem jî dereng tê hinkî. Güzel. Geçeyim tespit. Kia? Bu sanki dengê te herê. Ez bijim ev dengê wê bilind bû. Ew ji çi hat ez nizanim. Qeta banî deng dike tişt nadike. Belê hevalno em dîsa şevke dî civakê em hevdû re biax derbas bikin em nizanim bê em ê ser çi axivin îşev jî derbas bê bi xêr û silamet ka em binêrin. Em zemanê xwe nabînin Xwedê ku em bername ji xwe re hazir bikin. Na kurê min ez naxwim. Na nedeyne ber min. Menal tu bi xêr hatî êvar baş serçava keça. Çawa keça inşallah tu baş bê. Ez bê mezê êvarî tiştine hazir kim ji xwe re ez dikim nakim ez pê re nagihim bi rastî. Ji bo wê yekê em dimênin wilo. Ka ha kurê vê ew vê pakêta ha jî bidim ez ê telefona xwe deyme ser. Wêya bin. Ha Deyme ser ji bo destê min de nemêne. Heval û deng dîtin ew çawa ne tev de xweşik in înşallah. Yanî tiştekî wa kêm nîne. Walla ez jî baş im gelekî spas malî eva sax bê keçam. Ez jî baş im elhamdulillah. Sax bê başiya we dixwazim. Hewa we çawa ye serma we çawa ye? Erê walla sar e Xwedê zehf sar e. Erê keçam walla sar e. Yaw xanî got ne bi rastî ne petekê wan ne bin sar in yanî odekekî germ dikê te cihê dî cemidiya. Di ciha ancak em nikarin sobê deynin em nikarin tehemuka deynin. Erê. Nexwe xanî petekê we hebin bi rastî jî gelkî xweş in lezeteke zêde ye. Ê vêca em ew jî dîsa şikir ji Xwedê re yanî em vê jî qayîl in. Way êgo di êgo xanî jî ne di xaniya de jî hene. Êgo zehmetiyê pir derbas dikin hene. Ê di binê çadira û naylona de hene. Dîsa şikir ji Xwedê re. Xortê Kurd êvar baş gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî gelekî spas. Serçava hatî çawa îşallah tu baş î. Walla em jî baş in gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê spas. Ku hûn baş bin em jî baş in. Ku mo jî dibînin hîn em baştir dibin. Gelekî spas. Malî ava. Her bijî. Na, na wala ez dereng mam ne te. Ev pê şeş deqa ev ez dereng mam. Hevalên berî her ketibûnê de, berî min ketibûnê de. Malî ava rehmet lê bavê Xwedê ji razî bê. Xwedê xêra we tev de mezin bike înşallah. Min çawa bikim dinyayê halo ye lîstika zarokayê bi rastî. Dinya pir zor bûye, pir zehmet bûye. Ev jî şansê we ciwana bû walla. Yanî Newlo. Erê walla. Erê Bêriya xwarinên dayikî kiriye. Înşallah zû bigihê destê te. Qismetê xwarinê dayikê bibine qismetê te. Erê lawo wallah her kes dûrî dayikê xwe ye rast e. Ê gul dinyayê, ê gul xwarinê, ê gul bi armancine dî ji xwe re dûrî malbata xwe mana. Aynî. Lolo. Gelekî spas. Spas malî ava. Sax bê. Her bijî ji te re. Ewala Ramîn Sofî spas ji bona gulê te. Gelekî spas. Her bijî. Xweş e. Erê erê. Ser e. Bir wisa. Walla ez li Tarsusê me. Ez li Tarsusê dijîm niha. Ew ku der e? Tu li ku derê dijî? Ew li cem Adana ye. He Elmanyayê. Erê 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 belê. Navbera Almanya şey ev çi Almanya bû. Navbera Adana û Mêrsînê de ye. Cihkî wisa ye. Gewher hoş geldin canım. Nasılsın? İnşallah iyisin. Li jî gundê Betê me. Ha, li gundê Betê me. Ser çava gundê Midyatê ye ew der. Ew der Betê cihê gocêralê çêdikin. Belkî tê bîra min cêrê we pir navê we hebû. Nizame tu cêra gerek nas bikê ne wilo? İyiyim canım benim sağ ol teşekkürler Gewher hanım Gewher arkadaş. Sen nasılsın canım? İnşallah sen de iyisin sen ailen. Arîf, Bütün nüfus evdeki nüfus soruyoruz ve öpüyorum sizi canım benim. Xortogul erê belê belê ma ez jî ji wî alî me ez bi eslê xwe ker gundekî Kerboran im. Ez benhebanî me. Benê hebanê dibêjine gundê me navekî pir ecêb e. Yani wisa çend gundê me hemî wisa nêzîkî hev in Benê Hebenê, Şikeftika ye, Ava Dorê ye, Qewaqa ye, Kupres e. Ev gund hemî ê Besqiliyan e dibêjine wan. Hepimizi canım ablam ellerinde öperim. Ben de sizi öpüyorum canım teşekkürler. Ew gund hemî nêzîkî hevdû ne. Em hemî bi Kerboran ve yanî çilo bêjim niha ji xwe carê nifûs li Kerboran bû. Niha çûye hatiye Kerboran bi xwe. Carê nifûs li Midyatê bû. Vê tê bîra me hem wa bi xwe jî tanîn gundê me wa weke ku digotin difirotin. Û milet jî bêhtir tê bîra me cêrê Batê digo pir baş e digo avê direşênê. Cêrê ku av jî direşand ava wê pir cemidî bû. Xweş bû. E Kerboran bûye bajar rast e. Lê belê ez li wê derê nejiyame. Ez el Binxetê çêbûme. Ez ji Binxetê we hatim el Nisêbînê dirûniştim. Sê sala ez bûka apê xwe bûm. Ez sê sala li gund mam ama keyfa min jî pir ji gundê me war hat û ez pir kêfxweş bûm yanî bi wadir. Keyfa min ji welatê min re pir hat. Ya. Ê wela êvar baş Rûsel tu bi xêr hatî. Serçave hatî. Kawa Hesinkar serkeftin tu bi xêr hatî. Serçave hatî tu jî. Serkeftin ji bona we gişa serçava. Vê citê bîra me ew cir. Gava ku zimanê kurdî tu bi xêr hatî silav û rêz ji bona te jî gelekî spas. Malî ava sax bê her bijî. Gelekî spas. Malî ava mamosta. Rûsal gelekî spas malî ava serçava. Ew cêr tê bîra min digo digo gava go cêr ji derva wê yanî ji derva cêr şil bibe ew avayê pir dicemidêne. Yanî bê henek mere ji xwe re bifikire Yani tiştkî bi rastî jî ecêb bû. Hem demek axa wa yanî axa betê demek pir baş bû. Ya te pir baş çê dikirin ez wê nizanim. Ama cêrê wa her kes jê memnûn bû yanî her kes jê kêfxweş bû. Cêrê wê navê wê tê bîra min navê wê hebû yanî cêrê betê. Lê mixabin ew tişt li Batê navdar bû, niha gund hemî pûç. Newlo, niha kes tê de tune ya. Xwezî hîn jî nehatibana betalkirin. Xwezî hîn jî gel tê de bana, xwezî hîn zarokê wa ji bav û kalê xwe wisa hîn nîwa tişta bûbana. Ez çiqas ji wa kara hez dikim ku newê windakirin bi rastî. Yanî mixabin, erê wela mixabin. Ew jî ne sûncê me, ew jî ne sûncê me ya. Ê belê rast e. Ê me hemî ne suryanî bûn, me hemî suryanî bûn. Samullah Hello ez nizanim kîjan zimanî jî tu diştexilî. Selam aleykum esselam. Gelekî spas. Bi erebî ez ê ji te re bêjim selamê û bi kurdî jî tu bi xêr hatî ser serê me hatî ser çavê me hatî. Hello my friend bi îngilîzî jî ez ê di kelîma ji te re bêjim ez wa jî zanim. Bey bey habî hello. Ew kar di destê suryaniyan de bûn. Wa ma tu bê kurdan nizanîbû. Ew îngilîzî ye wela ne îngilîzî ye. Bawer nakim îngilîzî bê. Nizanim wek Pakistan wek wisa çekê wa bûyî rengî ne çekê Pakistanî ye wa li wan wextê ku ez li vîdyoyî dinêrim wisa cîkî feqîr in jî cîkî feqîr in û li Ne îngilîzî ye. Ne jî bi îngilî ê ema min bi îngilîzî sozde min di kelîme jêr gotin. Ez jî elimî me wa. He ê belkî. He baha bî. Ew çi dibêje yanî? Ji alîkê ve hinekî hevalno ez tiştkî bêjim em em kurd Em kurd pir xem yanî wisa em ne jî hatîne. E belê erê nem selam jî bi erebî jî nivîsîbû bi erebî jî nivîsîbû rast e. Wî jî bi îngilîzî û bi erebî nivîsiye. Em kurd mixabin em xwe nadine qir Qet em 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 xwe li ber îşa re nakin. Bine yanî ew ev karkerê di aliyê Kerboran, herêma Kerboran, herêma Midyatê, herêma Mêrdînê hemî jî ev senetê ku dibû jî dûr da hemî jî Suryaniya dikir. Suryanî pir jêhatî bûn. Yanî ew biaqil bûn ema em kurd hema ancaq em bixwin û fitne û şer û pevçûnê pê de em ji tiştekî dî re nînin. Yanî bê heneke ez dibêjim niha ev. Ev sinetê ku di destê însana de hemî suryanî û ew bûn. Kurdê me yekî xwe fêrî sinetekî ji wan nekir. Hebine belkî kesekî ku zanê cêra jî hê çêbike kurd tune ne. Walla bi Quran zîvkirtin dinêrê Suryanî ne ji te re bêjim zêrkir ew in, zîvkir ew in, ê ku sifir paqij dikin ew in, ê ku sifir ew çêdikin ew in, ê ku cêra çêdikin ew in, ê ku kurtanê hespa û kera wa çêdikirin hemî ew in. Yanî bi rastî jî senet hemî di destê we de bû. Ema kurdê me wisa tune ne tune ne. Ji fitnê, fesadiyê û tiştê wisa pê di tiştkî dî xwe nadine tiştekî. Ez pir xemgîn im wellehî yanî niha îro ûn ber destê ve însanê suryanî we xwe fêrî senet kiribane. Aynî. Hedive Pazarcık, Selam canım, hoş geldin, teşekkürler. Çok sağ ol. Nasılsın, iyi misin? Allah şifa versin. Başarılar dua ediyorum sana her zaman. Valla bazen katılıyorum, yorum yapmıyorum. Bazen senin programına, bazen katılıyorum, yorum yapıyorum, cevap almıyorum. Bilmiyorum yani çeşitli insanlar katılıyor senin programına yine başarılı olsun bir şey olmaz kim katılırsa katılsın. Beni olur musun sen hastasıyım. Valla bizim buradakiler hepsi hiç kanalı yok. Buradaki arkadaşlar hepsi kanalı yok. Var olan da senin arkadaşların zaten. Wala keyfa min pir tê ku xwe elimandibana sanat, xwe elimandibana karekî, xwe elimandibana tiştekî. Yanî mere dixwaze dediğiniz anladım sadece. Arif evde değil mi canım Gevher? Esmer ben de çal ça tîdeyim. Çabuk çıktın çatıya valla. Niye? Yorgunsun. Erê hêdî şiyar dibin. Na na min hêdî şiyar nebin nûka. He, marla te gitti. Evet. Evet canım. Valla sana söyleyeceğim ama Marala gitti. Xortê Kurd he di xwe de na aynî. Gewher Esmer çatî dey Silav Mihvan tu bi xêr hatî ser çava hatî Şîlan ser çavê me hatî. Biz bizim tarafımızda Midyat tarafından söylüyor arkadaşla konuşuyorum. Oradaki şey diyorlar navê cêra çi ye ez Bi xwarinên te bin navdar. Îşallah, îşallah. Xwezî Sanata baş söylüyorum. Yani sanat için. Dedim Süryaniler bizim tarafımızda Midyat, Dargeçit, Mardin hepsi sanat sahibi onlar. Allah razı olsun onlara. Allah kuvvet versin. Ama biz Kürtler böyle sanatlar hiç elimizde yok. Öğrenmemişler. Bilmiyorum tembel insanlarız vallahi yemin ederim. Bi tirkî nizanim xortê kurd. Ez bi tirkî nizanim. Xortê kurd ez ne ji bo te dibêjim hewa ew gewher Zilamê wê ji Mêrdînê ye ama qey ne li malê ye. Vê cî dibêm sadece Suryanîler min ji te fêm kiriye ez wekî dî fêm nakim min jî min jê re min got wilo ji bo dilê wê de nemêne min hinkî min hinkî jê re yanî dîsê ji te xalî gotin ma te got ez jî tirkî nizanim ne jê hatî me. Ciwan tu bi xêr hatî êvar baş. Ser serê min ser çavê min hatî. Ez Tirkî nizanim. Min ne ji bo te girt got xurtê Kurd. Erê. Min jê re wisa kin got min got ji bo dilê wê de nemînî. Ew jî weke min wisa guhê xwe didê gotina Û hevalê wê ne xwe jê re tercûme dike wextê ku li malê ye. Vêce dibê ez tenê li malê me, te behsa Suryaniya tenê kirim ew tenê fêm kir. Xwedê Teala ji wan razî bê. Walla jêhatî ne her bijî ji wan re. Aferim ji wan re. Lê feqîre ew jî hemû sirgûn kirin weke me hemû ew jî çûne bajara û çûne dewleta û baz dan li bêgomayî jî hemû yextiyar bûne ew jî ciwanê wa hîn hene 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 hîn va karê xwe dikin ê ciwanê wa jî Zêde xwe wa jî fêrî vî senetê nekiriye yanî ciwanê Suryaniya jî pir xwe nedanê ji ber ku hemiya axlebe baz dan çûne Ewropa wa feqîra. Ê ku xwe fêr kiriye jî dibê karê me tê de tune ya yanî vê hevînê wextê ku em çûn Mêrdînê wisa em hinka re diştexilîn yanî me dipirsî me digot ma hûn kêfxweş in bi karê xwe falan digot wela karê me zêde tune ya. Yanî em vê qekedê didin dibê em wê hatine xwe em jê nadirxin yanî. Xortê Kurd hemû niha belê hemû niha li Ewropa ne rast e. Ê gomane jî zarokê wan li cem wan e ew wa fêrî senet xwe kirine hinekî zanin ema ne pir ne wek wan nizanin. Yanî hêdî hêdî wextê ku wisa ev kar rabê hêdî ev tişt hemî wê wisa winda bibin. Xwezî nehatibane windakirin. Yanî belê her bijî ji wa re. Wela her bijî ji wa re. Jêhatî ne rast e. Aferim ji wa re. Bi rastî ême ême ê ême Kurda her û her me xizmet ji xelkê re kiriye, me xulamtî ji xelkê re kiriye û me xwe fêrî tiştekî baş nekiriye û her û her em ji xelkê re şixulîne heta roja îro. Û me tiştek ji xwe re nekir. Em wisa ne. Me ti feyde jî nedaye hevdu, me bi xwe bi xwe nedaye hevdu. Em tim xulamtiyê ji xelkê re dikin, ji însanan, em koletiyê ji însanan re dikin. Me qet ji xwe re tiştek nekiriye. Ji xwe bi xwe re me qet tiştek nekiriye. Rast e rast e xwedî senet in rast e. Erê. Aferim ji wan re her bijî. Xwedê do nera tenê ne. Ew rast e erê erê. Wallah rast e. Çend însanê di welatê me de çend însanê di welatê me de hebûn piçikekî wilo perê we hebûn ê goyanî sozda me digo zengînê va dirana ne ser xêrê bê. Bi kêr nedihatin ku yatirimekî di cihê xwe de jî bikin. Yatirim jî cihê xwe de nedikirin. Nehiştin ku feyda wa jî qurûşek bigihê feqîra. Karek ji bona feqîra jî di welatê xwe de nekirin. Her û her diçûne xelkê, ji xelkê re dişixulîn, diçûne dewletê xelkê, diçûne bajarê xelkê. Kev zînke. Ke ew çi ye? Xurtê Kurd ti qe zînke. Jî çênakê ew çi ye xortê Kurd wela ez wê nas nakim. Kev. Zengeşî çênekî. Çetîn tu bi xêr hatî? Serçave hatî? Çawa yî? Îşallah tu baş î. Êvar baş bona te jî gelekî spas malî ava. Xortê Kurd ew çi ye eva ku tu dibêjî? Kev sênka, kev sênka. Spas Çetîn. Hastasın? Derbasbûyî be îşallah Xwedê nekî law. Bi hevîrê kutilkan tê çêkirin. Hevîrê kutilkan. Ha. Ê welleh nizanim bi hevîrê kutilka ka kaf zing. Allah Allah. Ê belkî em çê dikin navê nav em û ûn belkî ne wek hevdû dibêjin ez wê nizanim yanî çi şiklê xwarinê bi çi bi hevîrê kutilka yanî got çê bibe em Wisa dibêjin pîçik kutilkê vala em çêdikin hevîrê ku ji ber dimênê he dikine kevzeng. Hum tamam. Ê temam ew hevîrê ku dimênê min çêkirine min di bername min de ne jî ew jî hene. Em dibên pîçik Tê bîra min dayika min tim çêdikir hevîr wextê ku ji ber kutilka dima wisa dikire qursik navayê wisa qul dikir û dikeland. Pey re me hûr dikir me hêk û sîr û rûn me lê dikir me wisa hûr hûr dikir û me dixwar pir xweş e ew jî û Wela rast e sermayê dayê te derbasî bê keke Çetîn. Û evê niha yanî ê cîlê niha dixine wisa xarik û ava bacana û pîvazê lê dikin nizam ça ama ê min bi xwe ez wekî din çêdikim. Wek gu zikê mezin. Guzikê mezin in. Ê belê em wê çê dikin ew min di bername min de jî hene. Navê pîçikin jî û ewa dî min çê kiriye lê hê min ne ew ê guronver jî min ne avêtina qenala xwe. Ew ê got em dibêjinê de pîçik. Belê. Hûn ji wan re dibêjin çi? Em ji wan re dayika min bi xwe digot pîçik, kutilkê rijî. Hem em bi kutilkê rijî hem me digot pîçik. Tu hez dikî ji wan? Wala ez jî pir ji wan hez dikim. Carna meselen xisûsî ji bona wê jî ez hûrik dilmênim ez çêdikim yanî. Em bê pîçik. Û ew ê grover ew weke kofta çêdibin. Ew jî zarokine min ji wê jî hez dikin. Ez wisa piçûç ku grover çêdikim weke kofta. Ew hinek pîvazê dixine nav. Qîza min hiş pîvazê dike. Pîvazekî hûr dike diqelênê û ava bacana û wisa di nav de dibê û tênê û birûn. Diqelenê dixwe û piştre sîrê jî lê dike. A be sîrê jî lê dike, ava becana jî lê dike, ew ê piçûçik wek kofta. Lê ê me ê ku ez dibêjim wisa qursik çêdike, nava wa wisa qul dike û ez dikelênim, ez wa piştre bi desta ez hûr dikim, ez hêka xwe diqelênim, sîrê xwe jî diberdime nav. Ez bê ava bacana jî hez dikim. Hinek ava bacana lê dikin ama ez bê ava bacana û ez wa pîçikê xwe hûr dikim tavê ji me nav ez pir ji wilo jî hez dikim. Ê ku bixwaze jî ava bacana diberdê nav. Eyn wisa çê dibe. Ez ne şaş bim tu behsa wa dike yanî. Ê wela Ayten ser sera ser çava te hatî. Tu bi xêr hatî. Çawa yî îşallah hûn baş in. Bêjina we nedihat wela min got ka an nabînin yan jî tevlî me nebû cara dî. He pîçik kevzenka. Batêna erê erê wa. Kevzenke pîçik kevzenkê batêna rast a. Ew rast a. Ê wela gelekî spas ciwan ji bona gulê te spas. Ey te nû çawa ne lawo zarok rehet in îşallah hûn tev de baş bin. Heftiya dî tevlî me nebûyî min got ecebe nedîtiye tevlî me nebû nexwe keyfayê ji civatê re tê vê tevlî me bûbana. Silavê didê we hemû ke Eyten. Ew jî hevaleke me ye lê ew jî malbateke me ye. Swêd we ez dibêjim dibênin. Valla Gewher Hanım bilmiyorum canım. Diyoruz oldu tamam bitti bakıyorum di yine eksik çıkıyor yani 2 gün 3 gün sonra eksik çıkıyor yani bilmiyorum. Valla sorduk dedik dedi 1-2 gün canlı daha yaparım acaba dolduracak mı bilmiyorum yani. İnşallah olacak o da. Tanıma na işim Erê ê baş e xem tune ye bere bi silametî bin rast e. Serçava. İnşallah hûn tev de baş bin. He, erê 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 çalışıyordunuz. İnşallah da kazan. Cuma günü. Ê de baş e mala Xwedê ava. Ha. Ê de baş e mala Xwedê ava walla. Ser xêrê bê. Te baş kir walla. Her bijî ji te re. Aferin. Erê te got te cara dî te got te got dua ji min re bikin. Baş e mala Xwedê ava. Dibên dibe piçekî aliyê te wê derê dibe hinkî pirsgirêkê we pir in dibe zehmet diçe. Sa carî ser xêrê bê îşallah. Ronya Güler êvar baş gelekî spas. Ez baş im gelekî spas malî eva. Gelekî spas hûn baş bin ez jî baş im. Elhamdulillah sax bê. Spas dikim. Serçavê min hatin tu bi xêr hatî dîsa. Ronya Güler. Ronya tu ji ku derê qîza min digerihê? Tu li ku derê digerihê? Em hemîka zanin ya te hîn em zanin. Biraz de çok zor. Erê belê geleke dî jî wisa me behsa wê kir got got dayê got pir zor e got li vê derê got li Ewropa wa got pir zor e. Yanî got ne wek got li Tirkî zûtir derdikeve. Rehettir got derdikeve ama got li vê derê got pir zor e. Ê baş e qîzan baş e 100 carî ser xêrê bê. Xwedê miradê te pê bike îşallah. Bê qeda û bê bela her kes bigihê armanca xwe îşallah. Wallah ya Rabbî stara te yanî bê henek va qeza jî bi rastî dêmek weka qeder e jî belkî jî qeder e. Ji xwe qeder tê de heye, ji xwe tiştek bê emrê Xwedê Teala nabe. Lê belê ji sersarî jî ev qeza bêhtir nîvî bêhtir ji xeletî û ji sersarî çêdibin bi însana re. Yanî divê mere carê ji her tiştî re hezir bê. Divê me re zanibê. Wextê hûn nizanibin çima hûn gunhê xelkê jî dikine sûkira xwe de, hûn bela ji xelkê re jî çêdikin, hûn qeza dikin, hûn xelkê yanî ji xwe kes naxwaze ku tiştkî tiştek were serê wan jî û serê kesekî jî lê belê Bi Xwedê berê geleka jê ew alêt bi bertîla distandin Qet nizanîbûn şifêrtiyê jî bikin diçûn li bin guhê xelkê dixistin yanî. Ji xwe kes di ûrê diya xwe de neelimê lê berê berê divê tu piçkî xwe fêr bikî. Roniya Guler ez ji Qoserê me Qiziltepe. Ser sera ser çava. Ser çavê min sax bê. Ji vir heya Qoserê silav. Îro me dîsa silav şiyandine Qoserê, Mêrdînê, Nisêbînê. Ew ê me yî dengê Dargêçît Teqsî, hevalê Erefat. Ew tim wê wê wî wê herêmê didê xuyakirin. Îro çûbû Mêrdînê. Min jî vekirin min nêrî got way diçê û û bantik danîbû ser ji Midyatê diçû. Walla min jî min silavê xwe şiyandin min got ji Tarsûsê heya Qoserê heya Nisêbîna Rengîn heya Midyatê heya Kerboran silavê min li her kesî. Dîsa jî silavê min ji her kesî re hene. Erê îşallah îşallah Kobanî tu bi xêr hatî. Merheba xalto serçava. Kîfkon cemî'an hevalno Kobanî hevalê me Kobanî dibê ma ûn hemû çawa ne ûn rihetin îşallah silavê didê we. Êwallah. Silavê me heta Batê jî. Xortê Kurd te got Batê niha vala ye? Me zanîbane avayê havînî got em çûne bi wa dira de em ê çûbane Batê jî me yê cêrê wa jî dabane xuya kir. Wallah. Cihkî dî jî heye li ku derê ye? Li wê herêmê cêrê Batê û ê Selhê. Ama Selh û Batê ez dibêjim cîranê hevdû ye ji xwe. Selhê û Batê di rex hevdû de ye. Rast e. Wa. Pûç in ne wilo erê ew kurd in kurd pûç in rast a wala ew rast a xebera te ye. Erê got suryanî tune bin rast e wala. Burada direkt ehliyet iptal ediliyor. Yine de baştan çıkmanız gerekiyor. O yüzden herkes dikkatli rasta. Erê erê ew jî baş e ew jî baş e berê wilo bikin her bijî ji wan re qencî dikin. Şev baş bêrî ser çava tu bi xêr hatî keça. Sax bê. Dêra Selhê gelek kevn, kevna rast a. Xortê Kurd li gelek mezin bûye. Wa! Kesek di wê derê de jî maye di Selhê de jî. Mezin bûye ew der. Sax be keça. Tirhê mezrûna xweş men. Oo! Te ji gundlê me heriyê de. Erê erê. Tenê tirozî û tirhê mezrûna. Ê ew jî baş e. Ê me em çilo bikin. Di Selhê de 150 mel hene. Him. Ez dibêjim ew jî raşt ne va tiştê dî raşt ne. A. Îsal bû, îsal havînî bû, nizam çi wextî bû weled pêşeşeke ez ne şaş bim selhê bû. Dûr de qeza kirin. Dîsê pêşeş xort bûn, ciwan bûn, dilê min ser wa pirêş e. Qeza kirin. Ez ne şaş bim, ez ne şaş bim selhê bû. Wek ku ew di serê min de maye nizanim. Nera hiştina wan tiştên din wa Batiyên gomana ha Walla min digot qey ew in jî. Ê de Xwedê bike. Baş e. كوبانيام يو مشغول مع مشارككم ايش بتسوي تشتكي خالتي صاركم يوم خالتي صار كم يوم مشغول ما عم شارككم اريت دوه جيهاتي تسلاف دا وتشوي خير ان شاء الله كيفكم أصدقائي إن شاء الله تكون بخير والسلامة. Elhemdullah hemû jî baş in. Dibêjê we hemû ka dibê ma hûn çawa ne heval ne hûn rehet in îşallah hûn hemû bi silamet bin. Erê duh jî tu te silav da û tu derketî. Xêr be îşallah xem tune ye. Xwedê di ber te re jî bê îşallah law. Emanetê Xwedê bê. Înşallah hûn jî hûn jî stara Xwedê li we bê hûn jî di xêr û xweşiyê de bin înşallah. Erê wele Xwedê we biparêze înşallah. Gelê me hemîka jî biparêzê li ku derê bê bere li wir bê. Xwedê Teala we biparêzê bi ci cihê zehmet hîn zehmettir. Gelekî spas Malî eva xortê Kurd gelekî spas em tim li benda te ne. Tu xwarinê min jî guhdar dikî înşallah yanî tu bernama min guhdar dikî. Zemanê wiha bê carê hûn karin li vîdyoyê min binêrin vîdyo vekin. Ev ê zindî ku em çê dikin meselen her wextî ez ê bijim te heya bi vir dît jê pê de te nedît. Tu karê zindî carê lê bihsêne dîsa eynî weke ku tu tevlî me dibê yanî ji bona bernama min xurt bibe baş e yanî. Dayê tu ereb bî zanê te Mekteba xwendiyek qey? Erê, belê canê min erebî jî zanim, erebî xwendiye. Min heft sala mekteba erebî jî xwendiye. Doğan ordekiler yola çıkıyor. Mecbur ho. Durumumuz eğer durması ehliyet fazla kamera var. Oradakiler yavaş ilerliyor. Dur yarım saat arabalar da grup oluşuyor. Allah Allah. Burada hayvanlara çok değer rast e. Belê belê. Belê belê. Ew rast e. Walla her bijî ji wa re. Ronya Guler ti li Nisêbînê xwendiye? Na canê walla min ne li Nisêbînê xwendiye. Ez li Binxetê ez çêbûma. Ez li Maşoqê çêbûma. Ez piştî sê saliya xwe ez hatima Tirbespiyê, gundê me li Haco. Heya 15 saliya xwe el Tirbespiyê bûm, el Tirbespiyê mezin bûm. Li wê derê ez çûma mektebê. Me beşa yekem li wê derê xwend. Yanî weke gotibê çi dibê îlkokul. Min li wê derê xwend. Ez çûma orta okul û ez em hatine ser xetê. Yanî min dewam nekir li wir. Erê, min salekî salekî zimanê ecnebî jî min xwend. Ji bo wê yekê ez nivîsa erebî û tirkî û latînî ye ya ji bo wê yekê ez kurdî jî niha hemîkî ez bi wê sala ku min xwendiye ez xwe îdare dikim yanî ez fêr bûme. Xwe ez neçûme mektebê ez vir ji binî neçûm li Tirkiyê ez neçûm. İyi akşamlar canım tu bi xêr hatî gelekî spas. Melî eva çawa nûrhet in rûzgarin behçesî. Mêrsîn xweş e li xweşiya we hat. Her bijî ji we re. Gelekî spas. Melî eva. Hûn çawa ne? Hûn baş bûn? İnşallah tiştekî we tune bê. Ha, êdî Xwedê bike. İnşallah, inşallah. İnşallah Xwedê bike nebe tiştekî we. Îro min gotî bora ştexlim jî wallah nizanim yanî niza çawa li min dibê êvar. Ez qet nagihim bi Quran. Xwedê bike înşallah. Hûn heval me ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ecibandinê hûn ji bîr nekin. Mere ji bîr dike yanî wela ez bi xwe jî ku ez diçim ve qenalê dî ez ji bîr dikim. Wela sax bê spas ji bo navgulê te. Her bijî. Heval me ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin ke ew hevalê dî dengê te wa nayê. Walla nizanim îro qey karê we heye xuya nakin. Erê. Baş e canê. Xwedê qebûl bike. Gelekî spas malî ava. Ê walla gelekî spas. Sax bî tu jî emanetê Xwedê bî. Xwedê zaroka bihêlê. Gelek spas malî ava. Her bijî. Hûn jî dilê min in walla. Gelekî spas. Tê me çavê zaroka jî, çavê te jî û ê zaroka jî. Xwedê xêr û xweşiyê bidê we. Gelekî spas. Ê walla ciwan malî ava. Lem'an sax bê. Tu îro neçûbûyî îş. Gelekî spas Fatma. Tu bi xêr hatî. Sax bê, serçave hatî. Çawa yî îşallah tu baş î. Ecibandinê ji bîr nekin hevalo. Beğenmeyi unutmayın. Valla unutuyorlar. Beğenmeyi hiç unutmayın. Önce beğenmeyi sonra gelmeyi. Spas. Evel Spas dikim. Gelekî spas Melî Eva. Sax bê Fatma min Urfa Mutfayê. He, tu sibehê çûbûyî kar. Tu li heda jî diçe kar ciwan. Lem'an. Fatıma tu Kurdiya me fehm dike? Tu Kurdiya me baş fehm dike? Ê walla spas Kobanê. Her bijî ji te re. Sax bî. Ew çawa bû? Ronya Güler min bi qenala diya xwe jî ji te eciband. Qenala dayika te heye Ronya? Gelekî spas Melî Eva. Her bijî ji te re. Qenala dayika te heye Ronya? Xem tune ye, xem tune ye. Got nizanibê jî bi tirkî binivîsê ez fehm dikim. Tu bi çi binivîsê ez fehm dikim Xwedê. A vayê dî na biyanî ez fehm nakim îngilîzî û va zimanê dî lê yanî bi erebî û bi kurdî û bi tirkî û çawa bê ez fehm dikim. Her bijî ji te re saet xweş. Belê. Erê. Ê walla dem baş, êvar bi xêr, êvar baş dengê kurdî tu bi xêr hatî. Gelekî spas, çawa yî tu rehet î? Karê te jî ez dibêjim sibe wê vebê. Karê te jî wê vebê. Tu nema karê bigirhê. Te masî jî eynî xwarin. Înşallah tu dîsa ne birçî bî. Belê tu çûbûyî ku derê di Şîlan? Tu zû di xuya nedikirî. Erê erê. Tu îşev terî êdî. Lê ji kar im. Dayê ez li vir im lê ji kar im binivîse. Nikarim binivîsim. Ha. Ê baş e canê. Bere hûn bi silametî bin. Xwedê hemû tiştî çêke. Ceme şemî yekşem hemû roj ji ber cihê extiyara ye. Ha rast e belê belê. Ew min fehm kir. Ver erê hey lê belê vîdyoya neavêjê ji bo ez destekê bidim te min bi a dayika xwe jî eciband. Kêfa min pir tê tu xwe pêş dixê înşallah Tu bi vê hezara abone gelekî spas malî eva. Çima dayika te dev jê berdaya? Çima dayikê dev jê berdaya? He, ne eve jî. He, yanî YouTube'a wê heye ama qenala wê jî heye lê belê ne eve jê vîdeo ne eve jê YouTube'ê yanî belav nake. Tu wê dibêjî. Ê gelekî spas qîza. Xem nake. Tu çend sal î? Fatma Urfa Mutfağı seni çok sevdim sanki annemle konuşuyorum abla. Gelekî spas Melî Eva. Sax bê. Ez jî ji we hez dikim wallah ez jî ji we hez dikim hela ez ez ji ciwana ez pir pir hez dikim. Yani ez bêhtir ji ê emrê weke xwe ez bêhtir ji ciwana hez dikim bi rastî. Wallah. Law bê qîz bê hiç ferq nake li cem min qet ferq nake. Gelekî spas. Fatma tu çend salî? Wextê. Wexta. Kêm ke ama kêm be bence. Ha. Gam nake ber bêhna fera kurêm kêm ke biçekî. Destikê wê neşewitê. Gelekî spas. Ez jî ji we hez dikim. Wallah ez jî ji we hez dikim. Roniya tu çend salî qîze? Baba Urfan mutfağı. Gelekî spas gelekî gelekî siûdo maşallah. Her bijî. Her bijî ji te re. Ama tu vîdyoya pir neavêjiyê de ez dibêjim min li vîdyoyê te guhdar kirin vîdyoyê te hemî jî ê berê bûn weke got tu pir neavêjiyê de min li gelka nêrî. Vîdyoyê te pir kevin in yanî zû de te avêtinê ama niha tu pir zêde neavêjiyê de weke got çima? Ez jî te maç dikim Fatma Urfa Mutfayî 32 belê Dengê Kurdî dayikê te xêr îşev te car din bata Erê erê Sara kuro de ne bataniye ne bataniye me nabînê şal e şal ne bataniye. Dengê Kurdî ne betaniye şal e meyzî bina lay milla şal e ha. Îce betanî ha. Dêlê got hevalê min bê wela vî extiyar bûye vê cara bê yekî bênê ser min ha. Fatma min Urfa Mutfayî teyze koyda oldum için çok zor. Yok niye? Niye zor? Köyde daha güzel şeyler var valla. Yani bi bi rastî jî tiştê gunda bêhtir hene yani. İki çocuk olunca olsun yani gım tune di di gunda de bêhtir bername hene ku me re çêbike. Hema tu karê carê derkeve mirîşka bidê xuyakirin, golika bidê xuyakirin, mirî pez bidê xuyakirin, wextê didoşin penîr çêdikin, wextê mast çêdikin. Yanî tu hemî tiştî karê çêbike. Tu karê wisa çola bidê xuyakirin, wextê heywana dibin diçine ber wa, yanî tiştê wisa pir xweş in. Ez 19 salî me maşallah Xwedê te bihêlê. Ez bi hunera kurdî hez dikim he. Belkî bi gorî te piçûk bim lê belê kêfa min pir ji te re tê. Na canê? Na ne tu ne piçûçikî li gorî min. Li gorî me ez dibêjime te ez pir ji ciwana, ji zaroka yanî ji gişa jî ez bêhtir hez dikim ji ê mezin di emrê min de. Yanî ez bêhtir ji we hez dikim. Her bijî ji te re. Tu bi hunerê ve mijûl dibê niha yanî tu karnê dikê? Tu jî guhana hes bike yextiyar fesad Ay baş e mela Xwedê eva te îro ne birçî walla. Ya Rabbî Fatma Urfe'nin tek tavuk Na na çima tavuk tenê hene? Miyên, bizinên, gudokên, kehrikên, çêlekên, golikên, Şînayiya rîxin, tepkê wan e, pişkulê wan e, mirîşk in, qaz in, ordek in, elok in, wela hemî tişt heye. Li gunda pir xweş e, hela jiyan di gunda de bêhtir jî mere karê bername çêbikê, mere karê programa bêhtir çêbikê. Nalo yextiyar jî ne fesadok in. Vay êm ez qet fesadiyê nakim walla. Ez jî hes nakim jî. Ez heneka dikim henek eyrî yanî tu bê weke ku. Çanteyê taw tawer Fatma Urfa Mutfağı enerjin süper maşallah. Urfa Mutfağı hiç biri yok. Hala hala. Wî wala gundê we jî tembel e gelkî. Gundê we tembel e. Nexwe li gunde hemî tişt heye. Ez jî şala fehm dikim dayikê. E tu fêm dikê ne wilo ê her bijî. Te got qey betaniye na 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 betaniye. Şala. Ya Rabbi ya ilahi Urfam tu bende yok. Ê sende yok ew çê dibe ema di gund de gerek hebin yanî. Ê çê dibe belkî ê te tune bin ew rast e. Ema di gund de ez dibêjim ez dibê di gund de yanî çimkî gund Bê heywan bijî pir zehmet e. Yanî ku di gunda de ku heywan tune bin jiyana gunda pir zor e, zehmet e. Heval û ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. E, her bijî. Tu ji bîr nekê baş e çekdar. Bi xêr hatî la. Çawa ye îşallah tu rehet î. Îşev Mezopotamya ji me re şorba bi xwe çêkir bo me têr wa şorbe çêkiribû niza min nedîtiye wela. Şorba çi bû min nedît. Ji esrê û pê de ji piştî nîro heya esrê jî min vîdyoya dinêrî. Bi du telefona Me hemî vîdyo a te jî tê de bû dengê kurdî. Me hemû vîdyo fûl sêr kirin. Min kiribûne şarzê de, min xistibû şarzê de her du telefonê xwe û min li vîdyoya dinêrî heya esrê, heya esrê. Hem min karê xwe dikir, hem min li vîdyoya dinêrî, min hemû jî fûl li wan nêrî. Min xelas kirin. Û ez li ber xwarinê rûniştim. Xwarina xwe min çêkir. Ka hûn çawa ne? Wela min baş in çekdar saxî xeltikê rast dibêjî ez kefîl im. Ha eynî vîdya çekdar jî tê de bû. A te jî tê de bû dengê kurdî. A Çetîn bû tê de. Ya Mezopotamya bû minûka ya wê ya duh minûka îro lê nêrî. Hineke dî îne oyesî nizam çi çêkiribû min got ber xêra min bê wellehî belkî saetek hebû min li wa jî nêrî. Yanî min got ber xêra min bin. Bawer bikim ez yeqîn nakim ku ew tên qenala min jî yanî ez yeqîn nakim ku ew fûl binêrin. Werhasil heya esrê min li vîdyoya nêriya ji esrê û pê de min dest bi xwarina xwe kir. Dayika Şêrîn gerek ez herim bixebitim. Ezmûn sinava min heye. Ez têm destê te. Hadê şev baş. Ez hêviya duayê te me. Kîjan sinava qîza min sinava min ew fehm nekir. Ezmûn sinava. Qîza min serkeftin ji bo ne te bê îşallah tu serkeftê derkevê her bijî ji te re Xwedê emrê te dirêj kê. Dayika te ne li wir e ber dayika te jî me guhdar kê jê re veke. Bere dayik jî tevlî me bibe. Hek nizanibê nivîsê jî bike xim tune ye. Bere wisa me guhdar bike tevlî me bi ku zemanê wê hebe. Û ez tê me çavê te û pêşiya te vekirî bê serkeftin ji te û hevalê te gişa re qîza me. Îşallah got 100% sinavê xwe hemîka derxê. Zarokê min jî dixwênin, di qîzê min jî dixwênin. Yek jê bi du sala ji te meztir e. 2000 doğumlu û ya dî jî yüksek lisans xelas kiriye ew jî niha dişixulê ama hîn karê wekî din nekiriye yanî di zanîngehê de. Pêşiya we hemiye vekirî bê qîza min. Emanetê Xwedê bin ez tê me çavê te gelek silava li dayika xwe malbata xwe bike. Li vîdyoyê min carna guhdar bike yanî zemanê tu tune bê jî dikarî vekê û ji bo ku saetê min temam bibin carê. Her bijî ji te re ez gelkî kêfxweş bûm yeke weke te 19 salî ez têm çavê te bi mênetxweşiyê de. Malî ava. Her bijî ji we re. Dengê Kurdî ev kî çi gund e heqa tembel bira demirîşka Me tu mirîşka xwedî dike ne tu jî xwedî nakê Fatma Urfa Mutfaqî ablam şehir olarak neredesin? Kürtçe dilini çok güzel. Canım benim şimdi aslen ben Mardinliyim ama şimdi Tarsus'ta kalıyorum. Ez niha Tarsusê dimênim. Çikdir Mardin. Erê yani Mardin asıllı. Ez ê vîdyoya vekirî dihêlim. Her bijî ji te re qîzem. Serkeftin. Ji bo ne te gelek silavê min li dayika xwe jî bike, li malbata xwe gişî bike malî ava. Ez tême çavê te qîza. Dengê Kurdî şorba masiya bû? Wa. Walla nizanim min ew nedîtiye dibêjime te ji esrê û pê de ê ku vîdyo xwe avêtinê de Ez bernameyê saet duwazdeha digirim. Hek ez bigihim ez hinka guhdar dikim na û na dimênê roja dî ez ê sibe guhdar bikim. Ez ê sibe dîse dest pê dikim heya piştî nîro el vîdyoya guhdar dikim. Bawer bikin ez bi her du telefonê xwe tim wa guhdar dikim heya ku vîdyo xelas dibin û ez diecibênim û şîrovê xwe dikim yanî Ez nikarim li wan binêrim çimkî wext tune ye. Îro min li ya çekdar nêrî ji ber ku masî û ew tê de bûn. Duaya wî pir xweş bû bi rastî. Wala cihkî pir xweş bû. Wisa dilê min vebû gelkî ez kêfxweş bûm. Lê wek vayê dî gelkî dirêj min li ya Çetîn wa jî min guhdar dikir ew jî min vekir bû we'z bûn zaten yanî mamosta ji xwe Seyda diaxivî. Ew jî min dengê wî dikir, hem min karê xwe dikir hem min vekir. Duh jî min vîdyo kişandiye, vîdyoya hîn min neavêtiye de, dîsa di min devlewitî çêkiriye. Vîdyoya Çetîn ez dinêrim û dengê Çetîn di vîdyoyê de ye. Heya ku min vîdyoya xwe xilas kiriye dengê wî tê de ye. Çimkî min qenal guhdar dikirin bi rastî. Hem îşê xwe dikir hem qenal guhdar dikir. Wa. Ê baş e me nizanim me masiyê te tiştekî te me nedîtin. Ê wele gelekî spas canê Urfa Mitfayê. Dev lehûtî çêkiriye. Çekdar me avêtiye me avêtiye Instagramê jî. Me avêtiye Instagramê jî. Me avêt Instagramê ema min neavêtiye. Bi xêr sibe belkî ez hek lawik ku xeyre bike êvarî wextê ji kar were bere ji min re bavêjiyê de. Ya Rabbî ya Îlahî dev lehûtî çi ye? Dayê ka em dewam em bikişkî. Te mêvan te nedît di Instagramê de menim avêtibû Instagramê. Te lê nenêriye Şîlan qey. Gundê Hespsir Esmer ya Diyor dayê. Va Diyor dayê. Kî? Va Diyor dayê. Evet evet. Bavê ji YouTubeê ka yorum jî kiribû. Bavê ji YouTubeê ka divê wê çiqas lewtî. Erê erê te kiribû. Şîlan Şîlan tu bûyî zaten ya biraziya min jî navê Şîlan e min got min got wela ev ew Şîlan e belê. Erê ka me çawa paqij kin. Wela duh hat bîra min bi rastî. Duh hate bîra min wilo bi dest xwe re. Niha carna zaroyê me bi min dikenin. Ez wisa difikirim, difikirim, difikirim. Ez ji zaroka hemîga dipirsim, ez hîn êvarî dipirsim. Ez dibêm ka Ez çi çê bikim? Tamam canım benim. Çatîdesin. Çatîde. Ben de öpüyorum. Ez dibêm ez çi çê bikim? Ez bela xwe li wan dixim ez bê ka hûn jî navê xwarinekê rojekî bêjin me hema ez ê bêjim dikin û nakin tiştek nayê bîra dibê erê wallah bi xwedê îşê te zehmet e. Dengê Kurdî olmamişiz çok şükür besliyorum. Te dî dengê Kurdî çawa bela xwe li te xist. Got kî awa gol gunda dijî û tiştekî xwedê nake. Ya demî ben iyim canım sen nasılsın? Devlewitî çi ye? Bi nanê tenûrê çêdibe. Na wela bi nanê şikeva min çêkir. Em bi nanê şikeva çêdikin. Bi rastî ez gelkî jê hez dikim. Day ev xwarinê dayika min in hemî. Wextê min li binxetê tim çêdikir û sad mîjiyê min de maye. Piştî ku em hatin jî min tim çêdikir. Me avêtê bername xwe aslında zû dê belkî welê nenêriya. Wisa ez difikirim difikirim ez bim lawo me ez çi çêkim dibê ez nizanim. Ez jê dî dipirsim ez bim ka ez îro çi ji wir çêkim dibê em nizanim. Ez jê dî dipirsim Meryem gotiye ablam ablam tu bi xêr hatî canê. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Gewher ben konuşmamelerden anlamadığım için telefon açık bırakıyorum. Teşekkürler canım benim. Mi Rızgar'ın bahçesi fazla. Gewher fazla da yazmıyorum. Evet. Bahçem temiz mi valla bahane. Güle ji te Meryem Koçe teşekkür ederim canım. Dengê Kurdî ha tamam Fatma Allah uzun umurlar versin inşallah. Meryem Özledim. Vallahi gelekî spas heval Meryem tu sax bê tu dîsa bi xêr hatî ser çava hatî. Ez fikirim meyzan di Rızgar sen cezalisin dun gece yoktun. Ez fikirîm fikirîm min got ez ê çim me meyzan bi dest xwe re ew devlewtî hat bîra min. Ew dereng jî bû. Piştî esrê bû. Min rabû di cih de hevîrên stiriha nanê şikeva çêdibe bê hevîr tirş. Yapmıyor değil mi? Tercüme yapmıyor. Niye? Eyvallah oynamasın bizi hikayemizi dinlesin daha iyidir. Min got bi Xwedê min bêriya devlewitî jî kiriye wisa xwarina min jî hinek hebû. Min rabû hevîr stiriha min nan çêkir û min avêtê vîdeo zaten siba di siba ez ê avêjimê de bixêr. Xwedê bike îşallah. Belê belê le wellehî xweş bû bi Xwedê xweş e. Rabûm min çêkir. Min çêkir êvarî min xwar min xwe pê aciz kir bi Xwedê. Min çi kir çi çêdike nanê şikeva ye min hûr kiriya û hêk û sîr û mast. Me re hêka xwe diqelêne, sîre xwe jî diberdê ser û mastê xwe jî diberdê ser û diberdê ser nan. Bi rastî nizanim em gelkî jî hez dikin. Weke wextê tu mantiya wa çêdikî. Eynî wisa çêdibe ama ê min keyfa min bêhtir ji vê re tê ji mantiya. Sîr û mast û ew dikeve nav de. Evet. İnşallah büyük paralar kazanır. İnşallah büyük paralar kazanır. Rızgar'ın bahçesi telafi ediyorum ama çima? Dengê Kurdî em dibên dev şewitî na na dev şewitî ne ew e tijî. Dev şewitî ew zêde xarî loma navê wê bûye lewitî. Na wele devê me red lewitê bi Xwedê. Belox superdê ha wele belox jî pir xweş e. Gelekî spas malî ava rehmel dê bavê de. Heqeten nego yanî ez niha wesfê xwe didim ama ji roja ku tê bîra min ve ji roja ku tê bîra min ve kê belûa min xwariye tim de'w dikin. Dibê tu belûa te pir xweş e. Qîza min li marketê dişixulî wê salê hineke cizîrî bûn ew jî midûrê wê bû. Carekî min çêkiribû heya niha jî got carna bi qîzikê re diştexilî digot ew belûa diya te çiqa xweş bû ez dixwim ama qet min weke wê belûê xweş nedîtiye yanî bi rastî jî belûa min pir xweş çêdibê tim jî xweş çêdibê belûê jî pir xweş çêbûbû. Wala min çêkir min danî vê celayê min jî dikenî digot ya dê devlewitî vê ce min got wala kurê min devê me re dilewitê. Bariyê pêşî xwar min dî got ka ya dê peçetê bide min skeniya min got bine çawa devê te le got erê wala devê me re pir dilewitî. Hemû dibê mast. Rast e nanê min ê tenûrê jî pir xweş e rast e. Nanê min ê tenûrê jî pir xweş çêdibe hevalno û nanê şikeva jî ê em niha sobê de çêdikin soba ceyranê me aniye em tê de çêdikin wela ew jî pir xweş çêdibe. Ema ez tim nanê esmer û ê spî ez tevlî hevdû dikim. Ez tevlî hevdû dikim, nîvî ew nîvî ew, tehma wê pir pir xweş çêdibe. Nanê genim, tehma genim jê tê. Ama nanê xas, sade, spî keyfa min qet jê re nayê. Xweşik çêdibe, pir delal çêdibe ama ne xweş çêdibe. Ne wek ê ku genim di nav de be. Ê genim tehma wî pir xweş çêdibe. Nexwe ê xas wextê ku tu çêbikî ê spî, Pir xweşik çêdibe lê belê hem ne ji bo tenduristiyê yanî ji bo saliqê jî ne pir baş e û hem ji bo tehma wê jî ne pir xweş e wek ê genim. Ê ku genim di nav de bê. Tu bi xêr hatî Evîn. Gelekî spas malî ava. Înşallah canê sax bê. Rehme li dê bavê te. Her bijî ji we re jî. Min îro jî ew çêkir. Pelê tîtûa min çêkirine. Piraxê tîtûa. Wa. Ê ne li vê derê jî li her derî ew genimê esmer tune ye lê bawer bikin ew genimê esmer li Nisêbînê jî hebû. Biribûne Nisêbînê jî difirotin hem bi kîse genimê esmer e difirotin. Bê neqlê min li Nisêbînê jî min dît. Hem di firnê de jî çêdikin. Ê firnê de sade hema bêjî ji xwe kelpik çêdikin. Pir xweş bû tehma wê, şêrîn bû, xweş bû ew jî. Wek tenûrê çêdibe, nanekî pir xweş çêdibe. Vice ez li vê derê di firnê de ez wê firna nan de ez çêdikim. Ew me ew jî daye xuyakirin wextê ku min nanê şikeva çêkiriye. E. Êm ji berê de ez hîn el Nisêbînê jî bûm hevalno. Zaroyê min tim niha jî behs dikin. Erê rast a. Erê rast a. Ew çawa çêbû. Walla got hinka meqerna çandibû. Pınar'ın yöresel yemekleri şevbaş dayê şevbaş canê tu bi xêr hatî. Spas. Çawa ne û rehet in înşallah. Rızgar'ın bahçesi wa ekî. Walla got li cihekî çandibû diçandin xebero got kiribûne bin erdê de ew jî. Ya Rabbî ya Îlahî. Yanım bahçesi. Pirinc nêrde ekî. Pirinc pirinc li cem me bi xwe diçandin. Li Gulbîş bi xwe diçandin. Ew erdeke li cem me hebû. Li gundê me bi xwe birinc diçandin. Gulbîş digotinê de erdekî wilo hemî her kesî herekî parçekî wa bû me dixiste genim. Almanyayê de ayaqabî ektî xist. Eskî din hespistê ê rast e. Ew pir ne zehmet e Senî Mekler spas dayê başim. Îşallah Xwedê bike qîza. Efendim Pinar Rizgarin me ew hespistê çawa. Ya wextê ku av hebê, devera ku av hebê û wisa mişara çê dikin ew tim avê ser de dihêlin. Tim avê ser de dihêlin û diçênin di erdê dikolin wisa dikin herî hemû. Eynî wisa herî ye. Û birinc tavêjine dilmênin birinc beriya wê, piştre tavêjine nav wê heriyê û pê lê dikin, pê lê dikin û pey re heya ku çêdibê ji ber xwe çêdibê. Birinc min dîtiye yanî wextê ku çandine, wextê ku çinîne, çiltûkê wê min dîtiye wextê dibirine aş, berê bi cirna dikutan. Ew çirtûk, ew çiltûk di cirna de dikutan heyiya ew qaşûla ser ser diçû, piştê ew qaşûl diçû ama gelekî pê ve diman. Pişt re aş derketin. Belê. Min dît wextê ku diçandin ama birincê me jî bi rastî pir pir xweş bû. Birincê cem me jî pir xweş bû. Nel. Yanî got ne ew birinc be ne kesekî birincê ji derve nedixwar. Niha vê normal birincê dî jî bi dest me nema dikeve. Hingî biha bûye û nayê xwarin jî bi xwedê nexweş e. Ha Qerejdax rast e. Birincê Qerejdaxê xweş e. Em me qewêtî li gelek însana kir ama bi dest me neket yanî ji me re neanîn bi rastî. Me dixwest bom kîsekî xwe bênin xweş e. Ê Qerejdaxê xweş e dibêjin dibê xweş e. Ê wela gelekî spas ji bona çaya te. Di hespistê alınmalı yakın. Ek fatura yakın. Bi xêr gom îsal. Herne Mêrdînê. E e e aynen aynen. Rast e. Tiştek nema tê kiryarî. Gom îsal bi xêr herne Mêrdînê heke Xwedê bê erê. Lawik me bi erebê bibê em ê seyrangeha xwe bê tifaq em ê li hespist dikin. Em ê çine hespistê. Dibê ew der xweş e. Hespistê heye li pişt darê xurdîs xursê heye, xurdîsê heye. Yanî dibê ew der pir xweş in. Ku dera? Bîrez tijî. Ew der ku dera? Ha erê bi rastî jî te got erê. Belê dibêjin dibê xweş e erê. Ez dixwazim herim. Em Meryem Koçe me tu jî nayê tatîla wextê got were rehet e zaten ne dûrî we ye kî. Hûn karin herin bêtifaq bi xêr û silamet. E gundê diya min. Rızgarın Bahçesi, Edirne, Marmara, Samsun, Sinop, İzmir, Çorum buralarda pirinç ekilir. Ya li cem me jî heye, li cem me jî li hemû dera heye. Wextê kî bixwaze biçêne kare biçêne. Ama nizam kes nema diçêne. Yemekler Deniz Fatma değiliz. Yemekleri değiliz Fatma. Eğer benden Nusaybin demeyeceğim. Ötesi benden Nusaybin'e demeyeceğim. Hûn bi xêr hatin gundê me. Walla bi xêr heke Xwedê bê erê heval nû ecibandinê ji bîr nekin heke bi xêr ku em çûn em ê li wê derê silavê ez ê zindî vekim ku bikişênê. Em ê silava li te kin em ê bê Şîlan, Çekdar, vayî em li gundê we ne. Xweş e bêtifaq got te herê tu karê herê wê derê jî Meryem. Heval Meryem. Xweş e ew der zehf xweş e. Erê. Aynî. Orasî serîn havînî tam havînî xweş e zaten. Pınar'ın Yusuf yemekleri tam çay içiyordum Fatma. İçiyordum Fatma. Na kişine. Na kişine. Erê. A xweş e walla bêtifaq bû û çûn vê niqilê ême zemanê me tune bû zarok wî çaxî em çûn em gelkî me zaten izna wa feqîra tune ye ew jî ji bona korona izin kar sekinî bû em ji bo wê yekê çûn ê heya. Heya ku me me got em ê herin nûka girihin feqîra korona rabû îşê wa derket. Yanî wext tune bû ku em herin. Soğuk suya. Ya zaten ji ber ku av dayîmen di ser de ya. Av wextê ku dayîmen di ser de bê ez dibêjim cihê me ne gelekî pir hînik e. Cihê me jî ne pir hînik e. Kerbora. Ama ji ber ku av tim di ser de ye çê dibû yanî wî çaxî niha nizanim. Niha niha kesek nema diçênê nema xwe diteebêne. Kem binêr. Bi rastî birincê Qerejdaxê jî pir xweş e. Carekî got mere duwe di rêveherê mere karê xwe bigihîne Qerejdaxê ya de li Amedê jî heye zaten. Li Amedê got mere bikire ji xwe re kîsekî. Wele gelekî spas Yildiz Guneş. Tu bi xêr hatî, serçava hatî. Em baş in, tu sax bî. Ku tu baş bî, em jî baş in. Gelekî spas. Erê, erê, aynen, aynen wisa ye wela. Bi Xwedê nayê xwarin yanî nizanim ê min îsal çend sala ez ti birincê wisa bi dilê xwe ez nabînim a niha şikilkî wê heye wisa ez ji bo xwarinê ez wî tênim îdare ye yanî ew jî ne tam bi dilê min e. Bi Xwedê got nexweş bê nexweş e yanî. Birinc ji bo me jî ne baş e aniha ku em pir bixwin. Ji bona şekir. Hem dibêjin dibê ji bona şekir pir ne baş e. Ez ê derxim şemse. Ê. Eq lezîz. Hmm. Ê me gula sor li cem te gula sor e me li cem me nizanim kî çi ye. Li cem we gula sor xweş e ama birincê basmatî zehf xweş e. Ê ew çi ye? Şimatî. Yıldız hoş bulduk. Amed'den selamlar. Yê me jî ji Tarsusê heya Amedê silavê me ji we re hene. Gelekî spas malî ava. Sax bê her bijî. Gelekî spas malî ava. Pınar hoş geldin. Ben de yarın dönerim. E e. Aynen wisa bike. Evin Elma selam hoş geldiniz. Pınar yöresel yemekler. Fatma yeni komşum ellerine sağlık e. Evde yoğur yapmışsın. Erê erê. E em min jî şevê dîl vîdya wê nêrî. Em jî nûka bûne cîran. Beriya du roja yanî. Diler Birincî Mehmûd ya Basmatî zaf saliqlî ye doxtor dibêjî birincî basmatî bixwe. Ê wela me ew li cem we hene law ew li cem me tune ne. Lê hinekî biha ye. Ez nizanim wela. Ew li cem we heye li cem me tune ye. Heval nû belê belê. Heval nû ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Bendim evine bola basmati biraz tadı deşlik diyen ol, diyet olduğu için he. E aslında ul gorî me ye nexwe. Walla ez wî birincî nas nakim nizanim. Belê day li wir jî heye. Nizanim ew nedîtiye qet yanî me nekiriye demek me guhdar nekiriye me nepirsiye ji bo wê yekê em nizanin. Ê rast e. Ama ew çêtir e ji me re. Ê me jî şekirê me heye ji me re jî ne baş e. Cem me jî heye yadê. Walla nizanim keça min nedîtiye Meryem. Almanya'daki bütün yabancılara gulasor birinci yiyor. Hmm. Evin ava, evin ava, îsal tenlîce me çêkir bûya dê. Aa, walla keça min nizanim nayê bîra min. Ew birinc li bê dirêj e. Ew ê li bê dirêj? Hum. Erê erê min tamam kir. Ama keyfan pir jêr nehat weke bû. Ev ereb tim wî birincî çêdikin, birinca wa zehf xweşik çêdike, lib libkirî çêdibe. Keyfem ji wî re nehatiye çek der wela. Ji wî birincê ku hûn dibêjin. Ew ê ku ji Iraqê tên keyfem jê re nehatiye. Wisa ziwa ye ziwa. Hmm. Ê Îranê ye rast e. Ziwa bû keyfem jê re nehat pir. Xweşik çêdibe pir xweşik çêdibe. Hmm. Wextê ku saliqlî bê aslında ji ber ku yanî nana wela ku em zanibin ku saliqlî ye ji me re em karin wê bixwin nexweş jî bê em karin bixwin xem nake. Ez nema dixwim kuro. Xwe hat hat? Enha navixim belkî skêlîkekî vexwim ne tevlî hev nekim. Dixim nake dikarê yeketî ji me tagirê. Birincî Hindistanê û nebe wan dere. He. Hevalê Muxte got Siûdî dişixulî ew birinc rast e ew digot dihate cem me jî Siûdî Erebîstan li wê derê dişixulî aşçî bû. Yaxê gelkî dixwazê û tu çiqa yaxê dixiyê de jî tu dibê belkî ziwa ya wisa ziwa çêdibê. A. Ha. Nizanim. Ew cem me jî heye, ew cem me jî heye. Ew ê dibê Yasemîn, dibê nizanim çi ji xwe ew qoqûlî ye, ew bihên heye. He burada. Burada Gevher. Yok valla oğlum şey bardaklar getirdi. Çay içiyorlar. Bana bardak çay doldurdu, onun için ses çıktı. Yoksa iş yapmıyoruz biz. Kuşit Erê bi Quran. Na lê keçê na dideyîne ber me ez ê dimeyzênim germ e. Ez ê bide ber piçekî sar bibê. Ez ê pey re rajimê ez dimeyzênim sar bûya. Ene du qurta lê dixim ez dev jê diberdim. Zarokê min dibê ya dê bi xwedî tu nizanî çilo çayê dibixwî. Ê erê çi bikim ez axivim. Ez dinêrim germ e. Ez bêm heya piçkî sar bibê. Aşçîm. Evet enişte aşçıydı. Evet. 8 sene şeyde çalıştı, Suudi Arabistan'da çalıştı. Erê qoqol û birinc ama wextê tu çêdikî ew bihn ne tune ye. Ya. 8 sene çalıştı orada. Sonra 2 sene İstanbul'da çalıştı Osman Bey'de. Sonra 2 sene Rusya'da çalıştı. 2 sene bilmem ne. Her dışarıda çalıştı adam. Yasemin qoqol û birinc evên gelkî çay divixwe. Na walla ez dibêjim te ez navixwim. Nîvrê dihêlim dirjênim ha. Basmati birincinden yapıyoruz pilav. Vallahi bilmiyorum ben ona şimdi ben çok şeyim vallahi bilmiyorum. Pınar Nurlusar gelekî spas ji bona çaya te bijî yekî dayê tu çawayî gelekî spas mamoste tu bi xêr hatî. Silav û rêz hevalino dibêjî wa gelekî spas malî ava sax bî tu bi xêr hatî mamosta. Meryem Koça çocuklarınla çok iyi maşallah. Erê elhamdülillah. Gevher Esmer safranda koyuyoruz. He. Valla kızım daimen onu istiyor ama ben koymuyorum fazla. Rengi güzel oluyor ama Mêvan Dildar tu bi xêr hatî yekîtî. Evînan Bora silav Gevher o eniştem Rusça da biliyordu. Valla kaç kelime Rusça da biliyordu. Suudi Arabistan'da Arapça öğrendi. Evet. Yekîtî hevalê Dildar spas dikim. Ji yekîtî min xêr dît dayê. Gelekî spas mamosta sax bê rehmet lê bavê te. Safranlı birinç hiç denemedim. Dayê ez jî çayê pir hez dikim. Walla em jî divixwin mamosta ji xwe ev bawer bike ev jî gelenekeke Kurda ye ez dibêjim. Hîn şîv li erdê dibê kama we çay çênebû, kama we çayê çênebû. Ev geleneka me ye bi rastî. Ez tim dibêjim ez dibêm tu carî xumiyek du ez dibêjim ez dibêm eceba gelekî spas sax bî. Ez carna ku ez hinek dibê em hij em ji çayê hes nakin ez dibêjim me ecêb mayî dimênim ecêb mayî. Ê walla gelekî spas ji bona te û çaya te rehmet lê bavê te Pinar gelekî spas malî ava sax bî her bijî. Nermîn tu bi xêr hatî. Erê. Wa. Te nevexwariye mamosta. Walla sebra me nayê em divexwin. Way heval didine te rajiyê de kerem ke vexwe mamosta. Çay bi te sebram Walla aynen wisa ye aynen aynen. Îşev ez dixwazim. Lezo dixwaze? Wa. Lezo jî nexira bi aslında havîna zistana lê belê dayê bin ezber. Bin ezber çima? Dayê bin ez birçî me. Dayê ez birçî me. Wa bi şeyê me din me. Tu bi xêr hatî Nermîn. Tî zor spas Nermîn Gültekin hoş buldum canım kardeşim. Annem Dilan hatiye. He. Ez ê vebim. He tamam keçem te got me serdar bibin banela. Hinke dî jî eyn hebûn an. Quran hineke dî jî hene. Wallah. Keçem te Bekir bene serdar. Belki serdar bere bibê dixwaze. Kamey zêne hal vî terefî. Na. Wî tayî vegirê bide. Allah. Melayê ava birij nav piyê me erê ku ji wan lazim bin bê min carê ji te re hêlin. Yek dê zor spas Nermin Gültekin hoş buldum canım. Buradayım Fatma Urfa dişim ağrıyor biraz. Wa geçmiş olsun canım. Şeker ikram ediyorsun ama dinanê te tarihê ez li malê berê şîva çay erê erê dipirsim ka ew çay em jî wisa dikin mamosta bi Quran. Bi Quran em berî şîvê tim li ser e em çayê divexwin Yanî em hem di ber re divixwin 5 deqe tê ve naçin em şîvê dixwin yanî nizanim. Havîn zivistan çay xweş e. Wela havîna jî ez eynî divixwim. De baş e viyan şikir. Spas ew Yekîtî dayê ez sê sal berê li Xweşdirazam hatim çay li ber serî mirkî. Quran rast e, rast e. Ew hemûm ew tiştê ku tu dibêjî hemû me jî derbas kirine. Carna ez dibêjim me zarok e ez bêm zarok no Hepimiz çay çok seviyoruz. Dibêjim me te ez bim Kurd hemî bi rastî eşqê çayê ne. Yanî niha hinek got bê em navexwin. Yanî carna ku hinek têne cem me em dikin ku dagirin. Eynen wisa yan çay yan ez Got dibê em navexwin ez dimênime ecêmayê ez wisa disekinim ez bê çilo û navexwin. Ê dibê wela min navexwin dibê ji roja Xwedê me dayî em em me çayê nevexwariye. Bi rastî jî gelek wisa hene. Bi Xwedê ez dimênime ecêmayê nizanim. Erê erê rast e ne fêkî pir baş e rast e ama tiştek jî cihê çayê bi rastî nagirê. Carna zaroyê me ez dibêjime zaroka ez bêm lawa meysê ne ez ê qewêtîkî li we kim ku ez mirim. A rast a ce ew tema çaya berê ew qet ji xwe tune ye ew nemaye ew bi rastî nemaye. Çay ji xwe ne wek berê ye lê belê dîsa jî bi xwedê em îdare nakin xweş bê nexweş bê em divexwin. Diye isteyenler olursa yazsın. O gruba alacağım. Herkes birbirine videolarını izliyor. Erê sax ne delal. Delîla tu bi xêr hatî canê. Êvar baş. Civata xweş. Erê wela civata me pir xweş e. Tu ji bi Xwedê tu ji me mabûyî. Silav gelekî spas. Ma Delîla tu îro dişixulî? Silav û rêz bona te jî gelekî spas. Fatma Mutfaqî Egirmenden oncu olur el. Hûn tev baş in, em tev baş in canê got tu baş bî em jî baş in gelekî spas Delîla. Her bijî ji te re. Gewher orada misin? Gewher çatıda kalıyor. O çatıda. Govend Gewher Husine silav û rêz Delîla Pinar îro Selîmik li gerekî spas canê ji bo nafêkiyê te her bijî Gulşîn Gulşîn ma. Erê erê hemî hemî mamoste hemû lo wisa kirina. Nav xêrê de bê înşela Meryem biz burada herkes mêvana mevlana içiyor. Ê rast e demek çawa xweş e. Ema ême xera kirina heval Meryem ême pir xera kirina wela. Em baş in şikir ji te re. Xêr hatî Delîla. Evîn. Altun Qeya. Ha eva ez niha divixwim Altun Qeya ye. Qîza min beriya heftîkî ji me re şiyandibû ez niha Altun Qeya divixwim. Baş e ne xirab e ama dîsa jî ne weke çayê berê ne. Evet canım biliyorum arkadaşlar sordular dedi Gewher sen orada mısın? Dedim valla çatıda o. O çatıda kalıyor. Gelek dikim. Pınar yemekleri beyin nasılsın beğendim Fatma. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ecibandinê ji bîra nekin bi xêra xwe. Em Gewher Tosun az önce sinemeden geldi. Sizinle gelmedi, o ayrı gitti. O arkadaşıyla beraber gitti değil mi? Siz sinemaya da gittiniz. Bugün videonuzu izledim. Ama o sizinle gelmedi Tosun. Sonra geldi herhalde. Ya bu akşam gitti. Onun için bu akşam gitti. Çok yakın alışveriş merkezi. Gevher bizim eve çok yakın. Ha, alışveriş merkezi var. Evet. Pınar Yöresel Yemekler. Valla bizim de sinema fazla uzun şey uzak değil ama bu hastalık yüzünden kapatmışlar. Hmm. Meryem çay verir. Rasta rasta aynı ma mustawa vallah usaya. O zaman daha gitti. Beecibênin hevalên hêja, beecibênin bi xêra xwe hevalin. Hûn gelek ketine de ema ecibandin ku zêde nebûne ez bêjim xwe ji bîr kiriye. Hinka ji min xwe ji bîr kiriye. Hûn gelek tevlî me bûne ama ecibandin zêde nebûne pir. Gelê hevalên hêja, beecibên darve bikin, şerm nekin, ev qenala me hemû ye. Gelekî spas mamosta, sax bî her bijî ji te re. Seve biz çok ağlattık Dilberay filmini. Evet. Canım şimdi bir şey söyleyeyim mi? Benim Türkçem fazla yok ama Gewher yok yemedik güzel ablası. Yok yemedik güzel ablası. Efendim şirketi geldi hevalandı pek az içinde. Bu hatırı ve gelek spas mamosta. Gelek spas mali ava. Her bijî ji te re. Pêşiya we vekirî be inşallah. Dibêje kî canê tu Böyle abone olun ablaya lütfen. Destekê bidine abla. Bê destekê bidine ne wî navê dî nebêje heval Meryem. Ew qedexeyê li cem me. Or bê hevalekî tî. Gelekî spas mamosta rehmet lê bavê te Xwedê ji te raz bî. Silav û rêz ji bona te jî serkeftin ji bona me hemû ka înşallah. Belkî hevala jî ecibandibê ji ber ku va weke xwe maye yanî sih û çar ecibandine. Ama ez tişkî ji we re bêjim hevalno daîmen ecibandin qenala me ya xwarinê de jî û di can zindiya de jî ecibandin tim hindik e. Ez nizanim ji bîr dikin çima wisa ye ez nizanim. Ew tim hindik e. İnsan yemektir evvel gelen arkadaşlar kanal olanlara ziyarete gidin. Delila Nusî can bê inşallah. Gelekî spas canê. Gelekî gelekî spas. Afiyet be ji te re jî. Dayı bir şey söyleyeceğim dediniz ya. Ha. Bunu söyleyecektim Gewher. Bu sanatçılar bu sanatçılar hemen hemen hepsini seviyorum. Ne için? Hemen hemen ırkçılık olanlar ırkçılık yapan olanları sevmiyorum, nefret ediyorum. Herkeste nefret ediyorum. Ama iyi insanlar sanatçılar, bütün sanatçılara saygım var. Onları çok seviyorum. Kadir İnanır gibi şöyle ya çoktur eski sanatçılar hepsi zaten ismini biliyorum ama tek tek şimdi hiç aklıma gelmiyorlar. Ne için kimseye zarar vermiyorlar. Kimse hiçbirisi kimseye zarar vermediler. Kendi işini yapıyorlardı. Yani insanları şeye yapıyor yani keyif veriyorlar. Zararı yok kimseye. Sadece her zaman onlar haksızlığa uğradılar. Ne sigortaları yaptırdılar, ne fazla para kazandılar, ne bir şey yaptılar. Bütün sanatçılar bakıyorsun son ömründe Türkçem yok olduğu için zorlanıyorum. Yani son yaşta geliyorlar. Allah korusun bu hastalığa yakalanıyor. Bütün sanatçılar kötü hastalığa son ömürleri yaştan sonra yakalanıyorlar. Böyle bakımsız gidiyorlar. Kimse yok onları bakmıyorlar. Sigortaları zaten önce de yatmıyorlardı. Onun için de kaldılar. Öyle sınıfta kaldılar onlar. Yani çok haksızlığa uğradılar. Onlara hiç kimseye zarar vermediler. Eğer zararı varsa da onlar kendine yapmışlar zararı. Ben seviyorum onları, hürmetim var onlara karşı. Hepsine Allah ölenlerin rahmet edesin inşallah. Ben öyle diyorum her zaman. Yani bizim Kürt sanatçılar da öteki sanatçılar hepsi aynı, hepsi yani hepsi aynı şekilde diyorum. Emek çok emek verdiler. Kimseye zarar vermediler yemin ederim. Yani acıyorum onlara. Son yaştıktan sonra acıyorum onları. Allah herkese şifa versin. Ölenler de rahmet edesin inşallah. Allah cennete göndersin onları. Saygım var, çok saygım var onlara karşı. Gelekî spas canê, gelekî spas malî ava rehmildê bavê te. Gelekî spas. Ez jî ji we hez dikim cana min. Wallah ez jî ji we hez dikim. Bawer nakin bi Qur'an belkî niha bi rastî jî hûn dibê wallah ji bo menfîeta xwe ya de ji bo min dikevine qenala wê de na bi Xwedê qenal ji min re hîç e yanî. Ama bi rastî jî ez jî ji we hez dikim û îşallah heta hetayê jî ez ê ji we hez bikim. Xwedê Teala me ji destê me jî ji hev du qut neke. Eynî weke dayik û zarok û bava ku çawa ji hev du qut nake ez tim dibêjim ez dibim ya Rebî tu min jî dûrî wan neke. Yani dinyake pûç û vala ye bi rastî. Ji qenciyê pê de tiştekî dî di vê dinyayê de nabe. Kesekî tiştekî gelekî spas cana Meryem. Di vê dinyayê de Di vê dinyayê de kesekî tiştek bi xwe re nebiriye wê dinyayê. Hemî di vê dinyayê de dimênê bi rastî. Malê kê hebê vala ye, kî xwe ji xwe re mezin bikê vala ye. Ew jiyana xweş heye ya nexweş heye. Ama bi rastî jî welat şev baş, gelekî spas tu bi xêr hatî. Çawa yî îşallah hûn baş in. Di vê dinyayê de bi rastî jî tişta ku ji me re re dimênê ku me re ji xwe ji bona axireta xwe jî karibe tiştekî bike ew baş e û me re qet dilê însana ji xwe nehêlê. Ne ê însana ji xwe bihêlê ne ê xwe ji însana bihêlê. Yanî ne dilê kesekî ji me re bimêne ne ê me re ji kesekî bimêne. Di vê dinyayê de ev dimînî ji qinciyê pê de tiştkî dî baştir tune ye. Kî qinciyê bike ji bona xwe dike, kî xerabiyê bike ji bona xwe dike. Îro ez werim mala te tu qedirê min bigirê tu qedirê mala xwe digirê. Tu ne ê min digirê. Tu qedirê xwe şexsê xwe digirê tu ne ê min digirê. Ji ber ku ew qenciya te wê tim mêne li dinyayê. Ema tu xerabiyê bikî heya mirinê ew xerabiya te wê li dinyayê mêne. Kesek nabêje te rehme li dê û bavê te. Ji bo wê yekê Em dibêjin heya em karin ji başiyê pê di tiştkî dî vê dinyayê em nekin bi rastî. Ê min bi xwe şexsê min ez yek jê me, ez yek jê me. Min zarokê xwe jî eynî fêrî vî tiştî kirina ez tim dibêjim Xwedê dane heya roja îro, heya mêr jî dikin, heya diçin. Ez ji wan dibêjim ez dibêm emanet emanet ji qenciyê tê de. Elhemdulillah her kes jî êgo zarokê min nas dike. Ha di vê bernameyê bi xwe de jî êgo zarokê min nas dikin pir in. Êgo me nas dikin pir in. Xeyrî dua pê de kesek zarokê min re tiştekî dî nabêje elhemdulillah. Serê min wa bilind e. Lê çawa ez niha diaxivim, ez wek eynî wek axaftina xwe me min zarokê xwe jî eynî bi wî rengî me mezin kirina. Yanî ez ji wan re jî dibêjim ez bêm gunehê min sukura we de bê û bi rastî jî wisa ne. Ez wê rojê bi lawkê xwe ê lawkê min mezin e 32 salî ye ew li Bodrumê we şixulê ev heyveke nû hatiye malê. Min bi xwe re bir em çûna pazarê. Ez zû de neçûbûm hevalê min got ser xwe hinekî bigere got here belkî te hûn ji xwe re tiştna bênin ê wî karê wî hinekî hebû. Min bi xwe re bir min dehnê xwe dayê de yanî belkî em saetekî di wê pazarê de geriyan tiştê ku ma me tiştek bi dilê xwe jî bi xwedê me nedî me ne şînayî bi dilê xwe dît û me ne ama me tiştin standin yanî. Lawkê me elhemdulillah wisa milê di meyzan keyfan pir dihat ku wisa dikir. Ew yextiyar dimeşîn erebokê wa tiştê wa dikirin jê de biketin baz dida diçû tiştê wa diedilandin. Da lawkê min diçû diraşte wa tişta tavête ser dezge. Yanî wisa em hatine heye me em hatine min ê vê got lawkê min vir de baz didê vir de baz dide. Min got eynî ew jî wek dayika xwe na serê xwe yanî wisa guhê we ser hemû tiştî ye. Elhemdulillah serê me bi we bilind e. Zaten em jî zarokê wisa dixwazin. Em jî însanê wisa dixwazin. Em jî dinyake wisa dixwazin. Em dibêjin em bêxwedê ku her kes bi wî rengî bê, her kes bi wî rengî zarokê xwe mezin bike. Bi rastî jî di dinyayê de ji xwe ev qet tiştê nexweş çênabe. Ema ma ka yanî. Hala zaten dinya jî hemî ketê destê îqtîdara de. Yanî tu çiqa qenc jî bê îqtîdar xera dike. Ew Xwedê Teala tim ji feqîra re xera dike. Lê ji qenciyê pê de tişta ku ez zanim baştir tune ye, tişta mere ku dimîne li vê dinyayê ew e. Başka tiştî dî tune ye. Elhemdulillah ez ji lo ve pişta min rast e ji aliyê zarokê min bişa ve jî hemî jî xeyrî dua pê ve ji zarokê min re nakin. Ez tim jî dibînim ne ku ez wesfeya didim rast e. Êvar baş Ejder gelekî serçave hatî tu bi xêr hatî serçave hatî. Heta niha her kesî hemî tiştî Pey xwe li wa li wê dinyayê dihêlê û diçê. Aynen, aynen. Kesekî tiştek xwe re nebiriye. Ew navê a dimênê. Ew navê ku tu baş bê, ew navê te bi qenciyê, ew navê te dimênê. Ew qenciya te dimênê. Her kes dibê rehma Xwedê lê bê welleh însaneke wisa bû. Ê neba jî dibê rehma Xwedê lê bê welleh ev pê re bû, ev pê re bû, ev pê re bû. Bi rastî her kes bi başa jî zanê bi nebaşa jî. Teşekurler canım. İyi geceler, iyi geceler. Selam söyle herkese. Başarılar hepimiz için canım benim. Sağ ol. İyi akşamlar canım benim. Sağ ol, teşekkürler. Çok sağ olun. Oxir bê Meryem, gelekî spas. Malê ava. Tu jî silava li malbata xwe û zaroka teva bike, gelekî spas, ez tême çavê te. Sax be. Malê ava. Tê dîsa pêxe. Ava ew pê negerim. Oxir bê law oxir bê ser çava. Dikî çekin, dikî sibê vedixwin çay. Êvar baş Şîlan. Sax bî tu bi xêr hatî. Dîsa em Em bi xwe bi xwe mane rast e, em bi xwe bi xwe man. Erê em bi xwe bi xwe man rast e walla. Mêvan Dildar tu bi xêr hatî Şîlan. Ê walla. Em dereng men Sanat Perdesî ser çava gelekî spas malî ava. Şiyan û mêvan dile sabê mêvan dile ke em hinekî fitnê bikin. Na ne wilo weke weke dengê kurdî gotî fesadiyê dibê dayê dibê pîrekê mezin tim fesadiyê dike. Sebra wa nayê dengê kurdî. Te jî heneka lê dikim ez dibim wela tu ji her kesî bêhtir dikî. Dest bi çi? Em hinekî he erê erê tu dibêjî Şîlan. Navê we her dike Şîlana. Em bê çi? Şîlana piçûk ya mezin? Fitna, fesadî. Na wala em hiç fesadiyê nakin lê fesadiya bi heneka yanî ji bo heneka em dibêjin. Rast e. Na na em Xwedê fesadiyê neke. Erê Walla hevalê me ava me yê germ nîne, hevalê min ji xwe re germ dike wê çê dixê meter de. Dixê meter de êvare, dixê berê xwe de. Me neşxûlê ez bi destmêjê. Dibê dengê avê tê, dengê avê gelekî tê. Ew kêtil pê xistine bes e hecî ez dibêjim germ nebûye. Wa. Jina min got te girt ez ê dîsa hemûka He hemkî bere qîzem erê. Erê ê go guhdar neke ê go tevlî me nebû. Piştre karê vîdyo vekê behsê guhdar bike. Xalê te hecî nezerê nake Şîlan. Ez dibêm were rojekî rojekî we'za bike we'zê wî pir ew ji we'za we pir hez dike nayê. Hevala Beyan jî gelek cara de'w kir nehat. Erê nayê nayê. Keçika me yî Nisêbînê ew jî li Almanya dimêne. Silava li we ka. Ser çava. Wa silava li we dike dibe silavê min li we ka. Dibe ka bere xalê Hecî jî xweşanî me bike. Bila berê xwe bidin. Aya de dengê xwe hinde de deng bike. Bere çi bikin Hecî? Got bere perê xwe bidin. Bere perê xwe bidin ez ê xwe şanî we kim bê mana. Nê wele dil ji xwe dibê. Xwe bigire ser bîra. Waqey tê ê ber. Wele Şîlan te deng kir ne wilo. Dibê bere perê xwe bide ez ê nûka êm xwe şanî we. Ay na tu nedîtiye wextê ku tu bixwazî ez ê ew bikim ê di her Perê xwe nedin xwe şû. Wa ê ma ka wê perê te bi çişiyê ne? Postê dişê. Ya Rabbî. Şîlan te deng kir na wela dikenê dil ji xwe dibê. Dibê bere perê xwe bide dibê ez ê xweşanî kim heneka dike. Ya Rabbî ya Îlahî bi silavê min veke. Erê erê eynen wisa dixwazê birtîlê dixwazê erê. Ev hecî ye. Ê hecî hemî wisa ne. Hecî, şêx, mela. Na na ême ne sextekar e. Ême ne sextekar e walla lê yanî ew heneka dike. Ême ne ji ê sextekar e. Ême ê resmî ye bi rastî. Ya Rabbî. Ê wela gelekî spas. Tê raze canê tê çikê? Gelekî spas. Gelekî spas me sax bê. Sax bê Pinar. Piştre li vîdeo meyzêne Pinar xem nakê piştre li vîdeo meyzêne. Ez canê ez ez çima çima tu nakeve Instagrama xwe de tu ji binê nakeve Instagramê de ez min ê deng ji te re şiyan dibane min dixwest go wilo hinkî piçikî biaxivim ne gelekî yanî ji bona bernameyê min dixwest go ez bo re biaxivim tu nakeve Instagramê de tu ji binî min ev îro çend roj ez te re ştexilîme te bersiva min neda. Ji bo wê bernameyê min got yanî ez ê ji we pirsim ka kîjan rojê dixwazin hûn ê çilo bikin ji bo na zindî. Qelender jî îşev xuya nake ez nizanim wê ew ê çawa kengî wê vekê gerçî saet niha em ê nêrin lê lê dîse jî. Wa! Lê lê dibêjî dibê çi? Lê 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 lê. Hecî jî pera destek didê te. Canê wella Şîlen. Qîzam wella feqîrê hecî emeklî meaşê wî heye. Emeklî meaşê wî nî heye. Feqîro ev pere çawa tên, çawa diçin, çilo xelas dibin. Çavê wî li ber destê min e, ez didimê de. Ew qirtê jî nabînê. Bi min re ye wella. Yanî ev bû çend sal, ev bû nêzîka 40 salî em bi hevdu re zewicîne. Ev 40 sal heye ku em bi hev re zewicîne. Layê apê min e, ji xwe ne xerîb e. Tim li dinyayê bû, tim li Siûdî bû, li dewleta bû, li vir bû, li dera dî bû, tişta heyî dişiyand û bi min re bû. Yanî me xerc dikir, me xanî çêkir û me vir dikir û de ji xwe wî qasî me me xanîkek çêkir baş qet me tiştek nekir. Zarok bû, mal bû ancak yanî tev derket wî çaxê jî Erê erê eynen bi mire ye wella. Bi mire ye. Me tiştek wî çaxî meaşê dewleta jî arzan bû ne wek niha ne wek Elmanya wa bû ê meaşê Siûdî wa jî pir arzan bû wî çaxî ew qat te'b didîtin heya saetêkê şevê dişuxulîn sîgorta zaten nebû wî çaxî û ew qat koletî ji wa re dikirin meaş hindik bû wî çaxî me xanîkek çêkir başqe me tiştkî dî qet nekir heşt sala me heya me xanîkek xelas kir. Xemnakê ser çava. Vêce emeklîbûna wî jî pişt re lawik hinek meaşê wî bû hinek lawik qirêdî feqîro kişand emeklî kir ji ba xwe ji ber ku tim li dinyayê dişuxulî. Perê wan nedirazandin sîgorta we. Ew pere hemî, ew roj hemî hecî kirîn yanî lawik jê re qirêdî kişand û dane heqê qirêdiya wî yanî heqê emeklî bûyî. Erê erê heq wilo ye a. Ê hingî jî tim ew ne li malê bû zaten tim pere bi min re bûn dîsa. Hemî tiştê malê min dikir hundir û ji derve, xanî, hemî tişt destê yanî ez bûm başqa keskî dî li malê tune bû. Bûbû mala min yanî. Piştî ku Hecî ji Siûdî hat li Vadra jî şixulî dîsa eynî bû. Û piştî ku emeklî jî bû ji roja emeklî bûyî heta niha welleh qert di destê min de ye ez derewekî bikim lê bi Xwedê qirûşek jî li ber qertê jî ji ber qertê jî em nahêlin namênê zaten. Têra me te êdî najibin nîş xwe. Niha weke ku tu berfa tavê jê nav avê. Eynî wisa ye niha. Na na elhemdullah em ne wilo ne. Yanî em pera di em distên û didinê de em ji ew gavî li halê wî dixin erê. Tu jî dawê li çekdar dikî tu bê ka qerta xwe bide me. Ê çekdar jî niha didê te ma nadê te qey. Wela got ne bi min re jî bê sebra min nayê. Qet sebra min nayê. Ez elimî me wisa. Lê ew e yanî ji xwe ferqî heye. Jin yanî hemû karê malê bi xwe dê ême bi xwe yanî ême bi xwe wisa bû berê ji ber ku zarokê me hûr bûn ew li dinyayê bû mecbûr bûm hemû ez bûm yanî hemû ez bûm. Niha jî eynî ye. Niha vê cî ez nûka nema derdikevime ji derve yanî ez ev îsal çend sal e ji wextê ku ew li malê maye em nema dişixulê ew tiştê ji derve tênê ez nema diçim. Zarok tênin ew tênê ez niha qet nema diçim. Ez jî ez jî diçim yanî tê gelek tişte ez jî diçim lê belê ne weke wan. Ew tênin. Na na ew jî niha jêhatî tê, ew jî niha jêhatî tê. Jin jêhatî ne wela. Wa Newlo Te giriyan çekdar. Aliyê te xwe destan ser xêrê bê Şîlan. Ser xêrê bê. Xwedê miradê we pê bike înşallah. Bê qeda û bê bela înşallah. Derbas bê. Ew jêhatî ew jêhatiyê me karê an ha çêkê ji te re. Ya Rabbi ya Îlahî. Sibe jê re çêke Şîlan. Sibe jê re çêke. Anne, goş nav de heye? Na keçam. Na wallah. Ev pelê tîtuane dizanê ev pelê te ev pel hê nexwarine tu nûka çê dikî. Ji bo wilo bi te ferqa wê te belî dikî. Sanatperestî we fesadî bi xwe kir. Erê erê. Na lo taştê nikarin bixwin taştê wê. Sibe êvarî jê re çêke Şîlan. Nîro êvarî. Wala kenem go lawik goya dê go çiqa go Goya dê ev çi neve, çi nevekî ecêb e min got erê law. Wa ê ew jî karê çêkê canım, ew jî karê çêkê canê. Ew jî karê çêkê me ne ecêb e. Na nakarî na nişkeve ne zehmet e wî. 5 deqa wê çêkê na şîlan. Kerê ne êşkeve jî çêkî. Kerê hevîrnî bistirhê û di tawa xwe de eynî weke yê sêlê çêbikê ew jî ew nan jî çêdibê. Wisa weke qursika di tawa gona şewtê yan mast tawa. Yanî de sêla wê hebe ya de ew miqilkê gona şewtên xwarinê. Kerê di wê de jî çêkê. Rehet e rehet e. Wê nekin hêncet li wa wê çêkin. Ha jinê çeleng. Şîlan tu biya min bikê hûn her du şîlan jî. Sibe rabin go hûn karê we nebe. Sibe rabin piçek hevîr bistir hin go ne sibihî zû herine îş. Ji we re piçek hevîr bistir hin û di tawê de dîsê nanê wilo piçûçik çê bikin û li devlewtiyan binêrin û neçêkin. Wilo qet bikin hûr bikin û di hêka biqelênin û di dendik sîr bavêjinê dew masnî levxin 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 berdine ser û berdine ser dinan ne ha wilo ku hûn wilo çê bikin dinan besî wan e. Çê bikin berî ku herin jî ji wan re çê bikin û bere bixwin herin. Di ji bo ku zanibin jin çilo ne. Erê li gon zû herin û nagihinê de walla. Ê devê xwe paqij bikin ma go we xwar devê xwe paqij bikin û herin. Ma av nîne. Sibehê bêtfeq erê rast e. Sibehê mekteb divebin. Erê, aynen aynen. Ya de ku êvarî hatin ji wan re çêbikin, deyne ber wan. Ya de nîvro. A, aynen wilo. A. Ya Rabbi ya Îlahî. Ew jî çêdibê. Ew jî çêdibê. Nana bir divê û bilew tê xweştir a. Zaten navê wê lê ye. Wa! Ew jî çêdibê. Ya Rabbi ya Îlahî. Ez dibêjim em her çar tenê me ne di vir de eyn. Hevalno. Şîlan û Mêhvan û Ejder û Çekdar. Te xwe kire zilam yanî. Ê ew zilam çi feydê dide yanî? Te îşê xwe bi destê xwe xera kir. Dihere. Remî sofa jî li wir e. Em bûne pênc. Her bijî. Wala nizanim. Laşê we dixwe riha qey vê şevê. Erê. Ay çekder wala. Wala nizanim way we bi destê xwe weka ejder gotî digot te bi destê xwe mala xwe xira kir vêca. Aynen wilo a a a henek dibine genek wala rast e. Ejder ji xwe duh te got te got min vîdeok belav kiriye. Te got lê guhdar bikin min vîdeoya te nehatibû ji min re. Te çilo guhdar te çilo belav kiriye. Çi di yoruma de yanî qet ew ka te agahiya te ji min re nehatibû. Tiştek nedît. Aw. Ya Rabbi star. Çawa çêbû? Mêvan wilo nake nake. Şîlan wilo nake. Ê temam wextê ku ji ber ku meselin ez ez û te hevalê hevdû ne gerek agahî ji min re hatibane. Me wekî dî nenêrî yanî min agahiyê nêrî tune bû tiştek. Wextê tu nûka ta vê jiyê de. Agahî dîse tê. Ê ka ez ê wekî dî, ez ê wekî dî lê nêrim. Yanî agahî gerek hatibane. Bizim bir o öğretmen arkadaşı vardı, erkeklere destek vermezdi derdi. Hela ben işim bozmam, siz eve gideceksiniz, şimle ben kalacağım. Oo. Ne wilo? Erê erê. Walla ne yanî wextê ku ez hatima rûpela yanî wextê ez hatima rûpela te ji berê de ew min vekiriye min qet destê xwe nedaye de yanî ji hingî ve wisa ye. Aynî ye min ti destê xwe nedaye ez ê dîsa meyzênim naxwe sibihî bêtifaq. Min nedît. Ê walla merheba êvar baş. Tu bi xêr hatî Mezopotamya. Merhaba dayê ez ne li malê bûm. Mêrdînê me çima ji ber wilo ez beşdar nebûm qisûrê nenêre em qelebalix in. Xem tune ye canê bera înşela û bi silametî bin tiştek tiştek tune bê. Xem tune ye qîza. Înşela hûn bi silamet in yanî ne ti piskirêk bin. Erê xem tune ye. Dikarî piştre lê binêre yanî kengî tu çûyî malê tê vîdyoya xwe vekî heya ku xelas bibe dikarî binêre. Ew jî alîkarî ye. Hêja Hêjanda hêja Mêvan Dildar min îro şanî mêvan kir digo ka dîsa veke. Hoo tu bi Xwedê kî kezebayî bixwim ha. Maşallah. Ez kezebayî bixwim înşallah. Elimiye dêmek ne wilo? Ew jî elimiye ma. Ejder grubu. He. Ê ê ê hêja bû ê kî bû? Te se kîjanî dikê? Min got qey te got vîdya te min avêtibû wê de. He he he. Qilîbe hêja. Erê erê. A kom gîbî. Erê erê. Temam min fehm kir. Min got qey tu dibê yanî vîdya min te avêtê de wisa gotiye. Stenbolê hat got ez ê herim Mêrdînê hûn jî werin em hatin em sibe divegerin. Na tişt tune. Ê baş e mala Xwedê ava. Silavê min li wan jî bike li civata xwe teva bike. Bere bi silametî bê xem tune ye. Min zanîbû meselen tiştek heye ama min nizanîbû çi ye. Kêfa hêja tê ji strana re belê. Erê Rızgar Bahçesi, Ejder Enişte Yeni video paylaşmışsın bana bildirim gelmedi. Yani ji min re jî ji min re jî tiştek tune bû. Îro wextê ku ez rabûm min nêrî min nedît. Ha. Yanî te çilo behf kiriye ez nizanim, belav kiriye ez nizanim. Ji min re jî agahî nehat. Ecebe ji ber ku ya kevin e ku te careke dî behf vekiriye belkî ji bo navê yekê nehatiye. Ew jî heye yanî. Çêdibe. Belkî ji bo navê yekê jî. Ewa kevin bê milê min nêriye yanî. Ê kevin min carekî li wan nêriye. Min li hemû vîdyoyê te nêrîne. Te nûka nêriye lê. Ême me beriya niha lê nêriye. Sanat Perdesi Demek YouTube ji bela xwe li min dixe. Walla nizanim îşê YouTubeê gelekî zehmet e. Gelek spas dayê dibê ez ê li tevî binêrim. Înşallah înşallah qîzam heya hûn herine malê bêhna xwe re dikarê binêrê êdî. Rast e. Xwedêya te ya kutilka jî min nûka îro piştî nîro bû ez bêjim nêrî min lê nêrî. Belkî hem ji bîr kiriye min yorum jî nekirin çimkî min îşê xwe dikir û min divekir min lê dinêrî. Ez dibêjim nizanim min şîrove kirine na. Mala nû ye. Ed Sanat Perdesî mala nû ye. Ema mala ewa mala Welker Boran çêkiribû ez ne şaş bim hingî. Ew tê bîra min. Nizanim. Hmm. Vano 5 deqa saeta me re mane got bibê saet 12. Gelekî spas ji bo nehatina we Hemîka. Mela wisa carî ev e got deqa me temam bû em ê girin. Her bijî ji we re. Xwedê xêra we hemûka mezin bike îşallah. Ez tême çavê we Hemîka. Gelekî spas Ciwan Demir. Mitfeqî walla ez îro ebeden. Youtubê nenêriya gelekî spas ji bona we hemûka malî ava. Rehme li dê û bavê we, Xwedê xêra we hemûka mezin bike. Mezopotamya tu jî gelek silava li civata xwe wa bike. Û li zaroka tev bike stê me çavê we. Silavê min li kurik jî bike stê me rûyê wî malî ava. Tamam canım yazacağım sana WhatsApp'tan. Rızgarın Bahçesi gelekî spas ma tê sibe çi ecebe tu pê re ştixilî keça? Ê? Tamam. Silavê min li we hemû ka hene. Ez tê me rûyê we hemû ka, rûyê zarokê we tev de. Bi mênet xweşiyê de mela wisa carî ava Xwedê xêra we jî mezin ke îşallah. Û hevalno heftiyê du car em gotiye ez ê çêkim. Îro îro li hedê min çêkir. Ez nizanim min gotibû ez ê çarşembê çêkim eyn ez çarşembê çênakim. Heya sebtê ez ê sebtê dîsa çêkim. Ez ê heftiyê du cara zindî çêkim. Çarşembê û sebtê min gotiye ez ê çêkim. Zaten wextê ku min çêkir agahî wê ji we re ê. Gelekî spas. Ez zarokê we jî maç dikim. Xwedê Teala şefa xêrê ji hemû ka re îşallah bişiyênê û ji nexweşa re û ê serkeftin ji bo na we hemû ka. Eyten mala te jî ava law gelekî spas. Silavê min li malbatê xwe teva bikin û ez tême çavê we û zarokê we teva û Xwedê xêra we mezin bike îşallah. Ramîn Sofî gelekî spas, Mêvan Dildar gelekî spas, Çekdar gelekî spas. Rızgarın Bahçesi gelekî spas. Şîlan gelekî spas. Xwedê emrê zarokê we îşallah dirêj bike û şefa xêrê ji teva re bişînê. Emanetê Xwedê bin. Ejder gelekî spas malî ava. Pêşiya we hemû ka vekirî bê serkeftin ji bo na.